Xêrhatina hemû jinên ciwan û dayikên hêja dikin. Ji beriya ku em dest bi daxuyaniya xwe bikin, di giyanê şehîd Şehîd Diyar Xerîb de em we hemûyan vedixwînin deqeyekê rêzgirtin. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Zimandirêjî û bêrêziya li hemberî jinê, li hemberî hemû nirxê mirovahî û dîrokê ne. Jin wate jiyan, wate hebûn, rûmet, wekhevî û edalet e. Jinên Kurd yê ku weke xaka Mezopotamyayê bi xwedî xwe jî xwedî dîrokekî qedîm tê de tejî berxwedan, tekoşîn û destkeftiyên mirovahiyên herdem ji bo jinên derdor û cîhanê bûne mînakên pêşengiyê. Ji xwedawendên yekem bigire heya xanzadeyan, rindêxanan, Zarîfe, Besê û Sarean bûne jinên ku çûkên dijmin ji ber wan bilêrizînin û dîrok bi ser bi ber sekin û berxwedana wan biçe secdê. Ev xeleka berxwedanê ji destpêka dîrokê heya roja me ya îro bûye kevneşopiyek dîrokî û berdewam e. Di serdema pergala kapîtal ya jin ji xwedawendiyê daxistiye meta qeralîçeyan, bûyîna xwediyê îdia bîrdoziya rizgariya jinê bûyerekî dîrokî û birûmet e. Bi avabûna Tevgera Azadiyê re xala herî girîng ya vê tevgerê di nava xwe de bicihkirina jinan bû. Di têkoşîna 40 salî ya Tevgera Azadiyê de li hemberî navxweyî û hêzên ji dervê têkoşînekî bêhempa dayî meşandin, partî, artêş û pergala xwe daye avakirin û hebûna xwe di her alî de daye îspatkirin. Pergala baviksalarîya ku xwe li ser têkbirin û kulekirina jin û çanda jindayikê daye avakirin, tu carî di qada leşkerî û siyasî û civakî de pêşketin û bibandorbûna jinê hezm nekiriye. Lewra di her kêliyên jinên pêşeng û zana bûne hedefa hêzên desthilatdar. Kiryarên nêçîra Pîr Ebûkan, Giyotîn, bi dehan komkujiyên jinan mînakên vên berbiçav in. Li kêleka van hemûyan di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê de pêşengtî û rola jinên Kurd xwedî rolekî dîrokî û sereke ye. Yek ji van jinên berxwedêr û çeleng ji birêz Besê Hozat ku hevseroka Konseya Rêvebir ya KCK'ê ye. Tevahî jinan xwe ji bo serxistina azadiya jin û gelan xebat daye meşandin. Di asta Kurdistanê û cîhanê de bûye mîna mînaka jina pêşeng ku rêzdariyekê bêhempa bi dest xistiye. Di ra giştiya cîhanê de jî bi rêzdariyek mezin tê guhdarkirin û pejirandin. Lê belê dema em li bernameya 27 ê Tîrmeha 2019 ya bi pêşkêşvaniya Cemal Butîn di kanala Kurdistan 24 ê de hatî weşandin, dinêrin bi tevlîbûna Osmanê ku xilasî û çareseriyê di pere û zewacê de dîtî bêrêziyek û bêhelaqiyekî mezin li hemberî îradeya jinên Kurd hatiye kirin. Em baş dizanin ku ev kiryar û êrîşên ketî û bêhelaqiyên mît, hevkar û dijminên gelê Kurdan e. Her ku li hemberî tekoşîna Tevgera Azadiyê bêçare dînin, bi derdorên hevkar û ketine li ser çapemeniya hevkar êrîşê nirx û vîna Kurd dikin. Em wek jinên Wargeha Şehîd Rustem Cûdî dibêjin Birêz Besê Hozat, vîn, serkêş û pêşenga me ye. Hemû kiryarên li hemberî Hozat, li hemberî tevayî jinê Kurd û şoreşger e. Em ê li hemberî van hemû kiryaran tekoşîna xwe xurt bikin. Lewra wê kesayetên ji rûmet û karemetê bêpar ameyîn di dîrokê de werin neletkirin û şermizakirin. Demek ji ya zûtirîn Cemal But yê ku ji derveyê ehlaqê çapemeniyê tevgeriyaye, bê bertek maye, ser de ji sipasiya wî kesî kiriye, lêborîna xwe ji birêz Hozat û tevayî jînên Kurd bixwaze. Bijî Serok Apo, bijî Heval Besî, bijî berxwedana jinan. Azadî, bê Serok jiyan nabe. Bê.